Belê ez ê li ser rahmetiyê Mihemed Nûrî bêjim dilê min jî dişewite gele hevalê min bû. Ez îcar ji kekê Sadiq re bişînim. Xwedê sed rahmetê lê bike. Rojekê gote min Got Mistefa got ez gele min axa axeler tev dan ez hemûa temam jî dizanim. Got Îdrisê rahmetî zaf merivekî bi aqil bû. Got pir bi aqil bû. Got min aqilê wî nikaribû parlaşmîş kira. Got ja te jî kulamekî çiqa xweş ser gotiye. Hê ji aqilê wî zaftir te kulam ser gotiye. Koro got dibe ez bimirim tu ser min jî bêjî tu ew xwe hişm dikî. Ya min got ka çi zan tu bimirî ez bimirim. Ê wele got yaşê min jî yê te meztir e. Lê got ez bar dikim ku ez bimirim tê ser min bêjî. Dêje ka ez ê bêjim Xwedê rehmê li wan ke. Ka jî ez ê çi bêjim. Xel dibêje Nûrê dengbêj ez dibêje Abla Mihemed Nûrî Ehlê mala te şewityo te berê xwe da dinya wanî La dijmê dûrî Wele tu nebe rojê hişkî tu di ebûrî Tu hem meleyî hem dengbêjî Tu mînanî xilxileyî behra kûrî Nûro mala te şewityo meriv li şexsiyeta te li rîdana te dinêre. Meriv dibê qey tu peyakî lawo ji mala Şê Eşûrî ye. Nûro ez ê ji te re sond bixwim tu behra ilmê yî tu çiwal garsê hûrî ye. Nûro te berê xwe da welatê Wanî mal şewityo ew tu ji min dûrî. Aylo Nûro aylo Nûro ez ê hatime wêrana axirî şewityo em ê te lawo ez digerî. Ez ê jona berjê razê min vî şivanek bezê xwe çêrîne. Ez ê ketine heyra kulavê şivayê pê zişik evîne. Min di teyba wî li milê wî dane binê kulavê wî da. Law teyb dibêje şivan pege ez diçê gerîne Min got selam aleykim şivano got aleykum selam. Min dît teyba xwe danî qefa gege vrê jorîne Kuro min got dengê wê teybê ew kîjan dengbêj e. Got Mistoyê Cangoranê ewa Mehmed Nûriyê Metel e. Min got welê kurê te miro min got qey kewê gozel e li ser zinagê ra dixwîne Eylo nûro eylo nûro eylo nûro eylo nûro eylo nûro Xwedê çêke bê qusûro Te berê xwe da dinya dinê Elo elo ji min dûro Eylo nûro eylo nûro eylo nûro çend sala bi min rageriya oy. Ez ê nûroyê mezin Memedê Baniyê me destê hevdû girt. Me xwe girê da em çûne şewitiya Sozkunê mala Xalsî Îbrahîm Axa. Heylo lawo em cerdîşê çûne wira. Cav didane şewitiya payê herçar gundê dora Erdîşê. Me dît tema li cî bi texsiyê xwe siwar bû hatine wira. Were bibe mêvanê min vê dinya dinê. Hey mala te şewityoy de ya çi dibêjim keko Ez êvara mala Xwedê da guh bidinê Ewa dinya kevir derewînê Deja dinya ku sona wê heye dinya dinê Were li kêleka em rûnê Yê kulama min dibêje min soyê dengê xelkê cangoranê Hemiso min jiyana xwe dest daye Xwedê ez kuştim Belkî te jê bikuje tu werî bi ser îmanê Lo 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 Ez de lo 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 nûro Bi çêkirina Xwedê evahê wahê bê qusûr û xayê. Ez ê dîsa du kulam du ferq kulamê wî bêjim. Di gola godilê zîgozinarê Elo kevrê birî Elo elo xirabo Sadık bira min dî dava sibê dayê Siyayê varî Lolê ez birî Loy loy xirabo Tesîra çiftê memkê min mînanî Cota elektrîkê Kurgalo Mehmet Paşa di qawa Kurê Begoxlî de Seher razê şevê keskî sor spî Helo dişuxulî loy xirabo Heylo nûro heylo nûro gînga Ez dibêjim heme gînê nûrî wî Ez son bixwim tu çêkirina Xwedê yê bêqisûrî Xwedê rehmê lê ke heçiyê dînemîşke jî Ez dikarim gele dirêj kim ra bi zêde bêbîçim nebe. Xwedê sed rehma xwe lê ke. Min gele dengbêj dîtin derbas kirin. Ema Nûro ez nikarim, me dixwastî Xwedê meriv nikare. Nûro naheje, naheje. Kes nikare bileqîne. Çar ku Sadiq anî ziman, dibê pênc heft dengbêj diçine cem. Îcar ji êvarê heta 50 kulamî dibêjin. Ê dikarin bene Nûro, mimkûn nîne. Destê re datînin, çavê wê rabin jina wî serê xwe derdixe dibê. Kuro hûn jî dengbêjin hatine ser Nûrî. Dibê ji êvar de ema kulamek tenê got. We 57 got ew jî yek got ema meqam degiş kir eynî kulam bû. Meqam degiş kir eynî kulam bû. Îcar çaxê radibin Nûro pey dikeve. Dibê kuro were. Dibê mala we xira nebe ji xwe dîkekî me bû ew jî ji we re şer jî kirine werin bixwin. Îja herin dibine dengbêj nabine dengbêj. Dizirin tên ew dîkê xwe dixwin. Destê Nûro paçî dikin. Çavî paçî dikin. Xatirê xwe jê dixwazin. Nûro wisa bû. Nûro yanî nedihejiya. Meriv nikare bêje. Nûro însanekî bê derew bû, bê vir bû, bê lav bû. Rûdinişt gava kulam digo qe xwe ser belgiya jî rûnedinişt. Leq lê nediket. Leq lê nediket. Methê xwe jî nedida. A Nûro hakî bû. Xwedê sed rehma xwe lê ke. Mala dengbêja Sadik Akkoyun. Lütfen destek için videolarımızı beğenmeyi unutmayın.